Yanî gotin çerçewe vaye ha li ser vayê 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 bispî. Meselê de got zaten destê me çadine got yanî hûn çima got dine ser MİTê komisyon dike mesela Kurd çareser bike wezîrê karê derve wezîrê Faristinê û wî serokê MİTê diçe komisyon re daxwe. Format danê. Paşê kê da format? Jigirê serokê MHP giştî Fethi Yildiz da. Qaşo rûyê wî wek nerm bû yanê, we tişê baş digotin yanê. Fethi Yildiz rûyê xwe duêne eşkere derxiste holê. Çi got? Made sêyemîn, made 42, qala 42 ya 66 ya destûra bingahîn xeta me sor e. Kerem ke here îşê xwe bike, mala te ava. 42 ne guhartin, 66 ne guhartin. Yani carde em Türk in. 66. madde kî bi hem welatiyê girêdayiya Komara Türkiye ew Türk e. Tamam, qediye mi çayam ne guhartinê va çi ye va xweş divê ya te xwe reşê kurmancî me dibêje. Ne wisa. Basteleka min çi dikine yani. Çend û dudê nê guhartin. Derve zimanê Tirkî qet zimanekî biyanî perwerdeyî nabe. Türk dili dışında hiçbir dil eğitim olmaz. 66. madde değişmeyecek. O zaman bu gürültü ne? Em têne ku der dor da. Xwe dikiye ki meclis li ser çareserkirina mesela Kurd nas kiriye komisyon. Yani mesele çareserkirina mesela Kurd nine. Çareserkirina encamê mesela Kurd. Kürt meselesi değil, Kürt meselesinin sonuçlarıyla uğraşıyor. Biraz Öcalan buraya verdim tamam. Zaten tüjü bu, gerek verdim. Du sala bervi verdim. Selahattin Demirtaş hemû kadroyên siyasî ê doza Kobanî û ê girtî bên berdan. Hat qayma tayînkirina qayma bira şinda bigirin û berdin Bekir Kaya heta nêweke min hetû heta ki şarederê me hundir danin wana bên berdan. Devlet hat avakirin komar hetanî Roboskî çi bûyer katliam komkujî çêbûn bira komisyonek çêbe lêkolîner bike derxin holê.